Endama Konseya Leşkerî ya YPJ'ê Kurdistan Koçer diyar kir ku wan li hember çeteyên herî hov yên di cîhanê de şer kirine û bi ser ketine, her wiha anî ziman ku doza Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê dozeke çarûnisî ye û tecrûbeya wê di parastina civakê de mînak e. Ji bo jinê parastin di vê pêvajoya niha em tê re derbas dibin pir girîng e. Ji ber ku hemû êrîş, hemû zihniyetê ku desthilatdar yê ku dixwaze jinê tune bike, dixwaze hebûna jinê di nav civakê de nebe. Hebûnekî çawa hebe ku tenê jin wekî fîzîkî bê danasîn di nava civakê de. Lê belê eger ku parastinekî wê ya xurt hebe, ew jinê bikaribe di nava wê parastinê de mafê xwe zanibe, rola xwe zanibe, ez kî me, ez çi me, ez wekî jin ez ê çawa tekoşîn bike, ez ê çawa jiyana xwe ya ez bêjim ya şexsî rêve bibe, li ser vî esasî pir girîng e. Dîsa bi pêşengtiya hêza jin YPJ ev gel û hemû jin hatin parastin. Îro eger ku em dibêjin ev qasî sazî û dezgehên hevalê jin hatine çêkirin yan jî yê jinan hatine avakirin, ev hemû bi hebûna Pêşengtiya YPJ'ê bû ji ber ku YPJ'ê xwe ji bona gelê xwe ji bona hemû jina kir berpirsyar xwe didît û parastina hemû jinan girt ser milê xwe. Taybet beramberî hêzekî wekî DAIŞ'ê dinya alemê nikarîbî şerê vî hêzê bike. Bi pêşengtiya jina Kurd û bi hemû jinên dîtir yê ku bandora xwe li wa kirin jinên Ereb, Çerkez, Turkmen, Siryan di nava Vê şoreşê de cihê xwe girtin. Loma em îro dibêjin îro saziyên me yên jin hatin avakirin, gelek dezgehên me hatin avakirin. Lê hebûna neqebûlkirina dewleta demikî ya Sûriyê ji jinê re ev e. Ji ber ku eger ku îro jinên li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê dît ev qasî hêzekî, ev qasî beramberî DAIŞ'ê şer kir, beramberî zihniyeta ku dixwaze jinê, civakê tune bike şer kir, wê hêzê qebûl nake. Loma îro dibêje em wekî YPJ, wekî saziyekî leşkerî em di nava dewletê de qebûl nakin. Bûna giştî însaniyetê şer kir. Me ji bo giştî jinan tekoşîn kir. Me ne tenê herêm herêm, me em ne me tenê ne netewek diparast. Ê heqê me heye ku em niha hemû alana de jî cihê xwe bigirin û di nava vê Sûriya nû de jî cihê xwe bigirin. Helbet ev pêngava ku ji bûna YPJ'ê, ji bo piştgiriya YPJ'ê hatî pêkanîn, dîsa jî em dibêjin bila tekoşîna me berdewam be. Û pêngavekî pir baş e û di demê xwe de ye, ji ber ku niha hebûna me jina wê were diyarkirin. Pêwîst e em di nava tekoşînekî pir xurt de bin û em hîna jî va hemleyên xwe berdewam bikin da ku em bikaribin xwe bikînin. Bûna giştî însaniyetê şer kir. Me ji bo.